کۆما چاندەیە عەشیرەتا گابارە پێنجەمین سالڤەگێرە کۆچکردنە هونەرمەندێ کورد ساعید گاباری bi şevbihêrkeke mûzîkê bi bîr anî. Şevbihêrk li bajarê Hesekê hat eldarxistin û tê de destgehên hunerî Meclîsa Hozan, Meclîsa Civaka Ermenî hunermend û di heman demê de hejmarek rewşenbîr beşdar bûn. Di destpêka wê çalakiyê de sinefîzyonek li ser jiyana hunerî ya Nemir Saîd Yûsif hate pêşandan, piştre jî xelekên stranbêjiyê ji aliyê hunermend Sefqan Orkêş û Ferhan bavê mîdya ve hatin pêşkêşkirin. Hunermendê Kurd Saîd Gabarî di çarê Gulana 2020 da li bajarê Hewlêrê Başûrê Kurdistanê koça dawiyê kir. Gabarî biçûkaniya xwe çavê xwe hûn dakirin û Saîd Gabarî bi rastî jî destê xwedananî. Saîd Gabarî xurt bû li ber mesîba, gelekî xurt bû. Saîd Gabarî li gundekî navê Bêzara ve nêzîkî Hesekê dayika xwe çêbû. Sala yani heta pêncî û şeşa. Bi rastî jî gelek siûbat dîtin Saîd Gabarî ji vir çû Kurdistana Başûr, çû Îranê gelek siûbat dîtin û vegeriya dîse Kurdistana Sûrî û Saîd Gabarî erifî li ser gelek şuera weke Seydayê Tîrêj, weke Cegerxwîn. Saîd Gabarî bi rastî jî wexta mesela Seydayê Tîrêj ew hineka ji şeirê Cegerxwîn jê bigota carekê nedibû asîsiya Saîd Gabarî ew şeir hafiz dikir. Saîd Gabarî piştî hafiz dikir bi nîv saetê li dawetkê tenêrî wa Saîd Gabarî ew şeiraya lihenandî wîstran gotiye. Saîd Gabarî zehmetê dîtin, lakin Saîd Gabarî zehmetiya mestir bû.